Çalekîye me yêt birsîbûyînê şexsê heval Fadîle bê dorveger yêtkî çalekvanên kî yêtkî dorveger berdewam dike. Îro grûpê 42yemîn dewrê xwe yêt çalekiya xwe birsîbûyînê grûpê yêt 43yemîn re dewr bikin. Em jî navê grûbo 42yemîn dewreyo 42yemîn me xelas kirî dewrî yo 43yemîn dikîn. Em xêrhatina hemî hevala dikîn. Çalakiyekî ne li ser serokotiya me, me bêjin li ser serokotî tune ye. Çalakî ev tecrîta li ser serokotî ne li ser serokotî tune ye. Li ser hemî gelê Kurd e, hemî gelê Rojhilata Navîn me dikare bêje ser hemî gelê Rojhilata Navîn e. Çalakiyekî hatiye destpêkirin, înşallah ev çalakî wê bi ser bikeve, bi ser ketiye jî. Ji bîno em çalakiya ev çalakiya me dest pê kirî di bin rêvebertiya hevala Leyla Güven hevalên hepsî zîndana de înşallah serketin ya gelê Kurd e çalakî wê ser bikeve tecrîd wa bişkête hema bangawaziya me ji bo gelê Kurd gelê Bakur gelê Başûr gelê Rojhilat Rojava ji bo destekdayînê deha xurt bikite deha çalakî deha xurt bibite deha zêde bibite wekî duhîn hemî kesî dît li Bakur ew hevalên jin ew dayikên çayîn ber derê hefsa banga me ji bo hemî gelê Bakur heye 10 dayik 20 dayik tenê nemîne hemî kes destek bide wa dayika wa dayika nehliv tenê ji bo dewleta Tirk dewleta dagirker wê hovîtiya xwe pêk neynite ew hovîtiya wan pêk nayête wê ser nekeve. İnşallah gelê Kurd serketiye, ev çalakî serketiye, dê bi ser kevite. Em xêrhatina hewa dikî, sipasiya hewa hemiya dikî. Bijî Serok Apo.